Kesên astengdar li bajarê Hesekê taybetî li ku li kampan dimînin rewşa wa gelekî zehmet in. Lewma Desteya Kar û Barên Civakî îro şahiyekê ji war li nava kampê li dar dixîne. Bi vê yekê ji bo em atmosfera vê şahiyê nas bikin, nûçegana me Sara Hesen berê xwe daye kampê û em ê vê yekê jê bipirsin. Sara dema te xweş be, niha tu li kampê ye, em dixwazin atmosfera şahiyê nas bikin, ji aliyê kê ve ye, gelo bernameya wa ye, şahiyê bi çi rengî ye, kerem bik. Belê Aras dema te hemû temaşevanên Rûnayî TV xweş be. Ji xwe îro bajarê Hesekê li kampa Serê Kaniyê ango em bêjin kesên astengdar bi taybet Desteya Karûbarên Civakî ye û Kedkara tedî serasta Kantona Cizîrê hem jî Navenda Rengîn ev şahiya pêverabûne. Ev şahî bi taybet ji bo kesên astengdar, kesên ku zarok in, jiyana wan di zehmetiyê de ye, bi taybet em bêjin kesên ku çavê xwe Di xilqeta Xwedê de çavê xwe wenda kiriye ango bi xwe em bêjin di mile mejî de negelkî ji bo wê jî zehmetiyên jiyanî kesên astengdar tê re derbas dibin. Bi taybet divê îro di vê şahiyê de rastî jî ji bo ku coş moralekî ji bo ku Pêşeroja zarokên kesên astengdar taybet em bêjin derfetên ku heyî, projeyên ku heyî ji wan re pêşkêş bikin. Ji xwe rast niha em di şahiyê de ne. Hevkara me dikarê hinek dîmena ji we re xuyanî bike. Ji xwe ev zarokên kesên astengdar in, kesên ku zehmetiya dikişînin. Ji bo kêfxweşiya Ji bo kêfxweşiya wan, ji bo ku her tim moral di dilê wan de bimîne, ev zarok timî di nava şahiyan de ne. Rastî jî mere dikare bêje Desteya Karûbarên Civakî û Kedkaran rastî jî ji bo zarokan bi taybet kesên astengdar her di nava kar û xebatan de ne, di nava hewldana de ne, di nav têkiliya de ne ku bi taybet rastî jî ji bo ku van kesana van zarokên astengdar ji wan re tişt peyda bikin, projeyê wan ava bike. Di derbarê vê şahiyê de ji xwe axaftina Desteya Karûbarên Civakî ser asta Kantona Cizîrê aliyê Mamse Zehra ve hat kirin û da diyar kirin ku soza xwe li hemberî van zarokana da ku ji bo pêşerojekî azad, wekhev, demokrat ji bo hêviya jiyanê ji bo vê kese bi rastî jî soza xwe nû kirin. Di derbarê vê projeyê de ango em bêjin vê şahiyê de ji bo ku em bêtir nas bikin projeyê wan çi ne, Pêşerojê ji bo van zarokan wê çi bikin? Niha mêvanek bi me re hazir e ji bo ku melûmata ango em bêjin agahiya bêtir ji me re wergir ew çi ye wê çawa bikin. Ew bi xwe mamoste Zehra ye rêveberiya ango hevseroka Desteya Karûbarên Civakî û Kedkaran e. Mamoste Kerem Kevir dema te xweş be. Şahiyekî pir pîroz e ku rastî jî kêfxweşiyê têxe dilê mirovan de bi taybet kesên astengdar. Em dixwazin nas bikin ji xwe zarok dîlanê dikin. Gelek bernamicê we hene em dixwazin ji me re diyar bikin bê bernamicê we projeyê we çi ne bi taybet ji bo kesên astengdar. Rastî îro riya cîhanê ji bo kesên astengdar de taybet wek Desteya Karûbarên Civakî me şahî ji bo zarokê astengdar derxistî li ser muqataa bajarê Hesekê de kesên zarokên ku li Hesekê him dê di hundirê kampa Serêkaniyê de û kampa Waşûkanê îro tevlî vê şahiyê bûye. Rastî îro me dixwest wek Desteya Karûbarên Civakî kêfxweşiyê têxin dilên zarokên astengdar de ku çawa kesên ku timî civakê de mehrûmê her tişî ne, kesê ku Roniya çavê wan tine, kesê ku hereketê wan ê fîzîkiya laşê wan temamî tine yê. Îro riya ku em dibêjin îhtîfalê pevdûr e ku em destekê didin tevahî kesên astengdar taybet malbatê wan û nav civakê de çawa xwe pêşeroja xwe diyar bikin, çawa em kêlekî wan bin, çawa xurtbûna wan de, fêrkirina wan de, ji bo zanabûna wan de. Rastî weke her kesî temaşe kir weke Desteya Kar û Barên Civakî di Merkeza Rengîn de careke mîn de li ser asta Muqataa Cezîrê qismê mekofînan jî hat avakirin. Gelek zarokê îro lê hazir bûne kesên ku nabînin beserê xwe ji zikmakî de tune ye. Rastî me ew jî anî çalakiyê de ew jî bernamakî wan heye feqerakî wan jî wê teqdîm. Him ev şahiya ku em dar dixin piranî Astengdar xwe çalakî kirine bi xwe feqeratên musîqî him mesreha wê bi xwe bixedimîne tê de şahiya ku em germahiya dilên zaroka zarokê me yê kulîlka me yê rastî jiyana ku em dibêjin jiyana layiqî tevahî zarokên ku nav civakê û taybet zarokên astengdar ew jî cizekî ji vê civakê ne çawa ji bo pêşeroja wan em kar û xebat dikin wek di rêberiya xwe ser de çi ku bê ser milê me ji bo zarokên kesên astengdar him çûk him mezin de Em ê li kêleka wan bin, him fêrkirina wan de, him deemkirina wan de, li kêlekê malbatê wan de, çawa demişkirina wan nav civakê de, ew civaka her tim nerînekê li wan ner dibên zarokên astengdar nikar çekî. Bil'ekis îro roj ew zarokê berhemê ku karê û xebatê dikin zanabûna wan di milê fikrî de belkî ew asa li cem kesê din ê tune. Bi rastî em bi kêfxweş in ku îro qenata me ronahî jî hatîne çalakiya me bi xwe textiye dikin ji bo Dengê van zarokan û dengê van malbatana bigihîn tevahî dinyayê. Rastî de her dewletekê di nav netewî de bi kî derê de ji bo mafên zarokên astengdar kir rok roja cîhanî de em jî wek di di asta rêberiya xweser de ku çi bigihîn li ser me de ji bo van zarokana ji bo pêşeroja wan em ê hîn bêtir kar û xebat bikin. Ez dixwazim vê jî bipirsim niha wekî projeyê we demê pêş de ji bo kesên astengdar çi ne, hene tune ne? Rastî gelek projeroja me heye ji bo zaroka de. Hinek ji wan ji bo qismê me hene em ê wan elimandina wan tişên ku zarok piştî telîmkirina wan qismên me hene em ji wan re vedikin. Heman demê de ji bo merak zêdinê de hîmê merakza berfereh vekin. Ana tenê merkezek li ser asta bajarê Hesekê de furuatê di hindirê heta di hindirê kampa de û bajarê dinê de em ê dest pê bikin. Ji bo fêrkirina wan, telîmkirina wan de, ji bo pêşeroja wan hîn bêtir ku em diyar bikin. Rastî jî çi bigê milê me de em ê hîn proja ji bo van zarokan taybet bo milên wan ê aborî ji bo destekbûnê bidin wan û malbatê wan. Gelek spas, serkeftin ji bo xebatê we. Spas. Belê Aras ji xwe mîvana me gelek agahî dan û gelek tişt xuyanî kirin. Bi taybet demê pêş de ji bo projeyê wan hem berfirehkirina Merkezên rengîn bi taybet em bêjin merkeza rengîn ew ê yê ku zarokan perwerde dike kesên astengdar perwerde dike ango em bêjin gelek tiştên ku dest tên çêkirin wek dibê projeyekî bi dest tê çêkirin ji bo ku jiyana xwe xweş bikin ji bo ku kêfxweşî têkeve dilê wan. Desteya Karûbarên Civakî hewldanên wan pir hene û dixwazin ku ji bo pêşeroj pêşeroja kesên astengdar her kar û xebat bikin. Di derbarê vê çalakiyê de firqê yê ku hatine jî ew bi xwe bi taybet ji kampa Serê Kaniyê ne jî Ev firqe em bêjin di derbarê şahiyê de ji van zarokana re pêşkêş kir ji bo kêfxweşiyekê. Di derbarê vê şahiyê de bi giştî kar û xebatê wan, projeyê wan, şahiyê wan, kêfxweşiyê wan çi bû me dikaribû bi vî rengî ji we re ragihînin. Belê Aras. Belê nûçegana me Sara Hesen gelekî spas ji bo te û mêvana te ku bawekî zindî ji kampê tevlî me bûn û ev agahî derbarê vê şahiya han de ji me re ragihandin. Gelekî spas.